Bi navê Xwedê mezinê dilovan, nozdeyî meha 11 2025 hindek ji gotinêt mezin a. Heke tu çûye cihekê biyanî xwe parêze wekî şîrê nav kavlanî. Heke feqîr têr bû kesê nan yasît. Dîtim ez im, nedîtim diz im. Ez ê dibêm ev e hirç, tu yê dibêy ev e dews. Ez nekewê davê te me. Erzan kiro, himban diro. Ew hewş e, belê ne ew rewş e. Ew ê dîskê çêket şêt çimbila jî betê. Hêceta silkê xwe gehande kutilkê. Êşal hevalî tîral kendalî. Goskê nûye ava tazî ye. Diravê spî bo roja reş e. Bo xelkî edet e, bo me qibhet e. Bîne kiça 40 salî neyîne bîjina 20 salî. Bê himhim çênabît. Bila kerê mirovî bît nehêstira xelkî. Pirbêj û sergêj û pên ilzikî dan got ay piştê. Heke şûl vema xêr tê nema. Neyê xêra ye û neyê şera ye. Hîviya xelkê avat salkê. Şûlê berwext wekî mîrê sertext. Bertîl bera kerdken. Mêrê şermîn pikarekê, jina şermîn pişarekê. Bîstana nedane ber nihala, jinê neîne ji xirabe mala. Armîşê ber dikana kete destêt nezana. Cer rêka avê vedişkêt. Pîçekê nede bi gelekê. Ramana vê gotinê pîçekê nede bi gelekê anku heke a rêşek mişkîlek bû te çêbû hêşta ya biçûk mezin neke. Piştî şerî mêrt mişene. Li binê dîwanê nerûne dayê bêqedir nebî. Li serê dîwanê nerûne dayê pirbêş nebî. Ezman dirêjê dest kurt. Cihê kitik lê hukimdar bin, mişk hemî dê gunhebar bin. Yê hate himbankê dihête qazankê. Xweş xeber e belê min ne bawer e. Xweş xeber e belê min ne bawer e. Welhemdulillahî Rabbil alemîn.